Alan Selîm Ehmed peyamnêrê malpera Yekîtî Mîdya ye û gunehê wî tenê ew e romalkirina merasîmên pêşwaziya cenazeya şehîdê Pêşmerge Hebîb Qedrî Mihemed yê ku di şerê li dijî dijminên mirovatiyê rêxistina DAIŞ'ê ya tîrorist canê xwe di ber Kurdistanê de kir qurbanî. Alan 15 Tebaxê 2016 li gel her du serkirdeyên Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê Hesen Salih û Ebdullah Gedo û Ferhan Hesen endamê heman partiyê li Qamişlo hatin girtin. Piştre PYD ew birin navenda xwe li taxa Kornîş li bajarê Qamişlo. Lê piştî serbestberdana serkirde Ferhan Hesen, navborî ji malpera Yekîtî Mîdyayê re tekez kir ku Alan tenê yek demjimêrê li gel wan di zindanê de mabû. Piştre PYD ew ji bo cihekî nediyar veguhestin. Alan taybetmendiyek wî hebû ji ber ku temenê wî yê herî biçûk bû di nava girtiyan de. Her wiha cihê hemû girtiyên ku di 15 û 16 Tebaxê de hatin girtin ji aliyê PYD ve hate diyarkirin ji bilî cihê Alan û her ku malbata wî seredana navendên PYD dikir ji bo cihê Alan nas bikin, PYD mûkir nedihat ku Alan di zindanên wan de ye. 24 Cotmeha 2016 wate piştî du mehan û neh rojan li ser girtina Alan. Malbata wî cihê wî nas kir piştî ku hin girtî Alan dîtin dema ku PYD Alan ji bo dadgeheke xwe li deverek Dema ku PYD Alan ji bo dadgeheke xwe li devera Navkorê ya bajarê Qamişlo vediguhest. Piştre ew ji bo zindana Eleya li heman bajarê veguhestin û piştî du heftiyan ji bo cara yekem PYD rê da malbata Alan ku seredana kurê xwe bike. Malbata Alan piştî wê seredanê hin zanyarî li ser cihê Alan yê pêştir dan ragihandinê ku çekdarên PYD destpêkê Alan biribûn zindana Çirkînê û 63 rojan ew di zindaneke tekane de mabû û çavê wî bi yekcarî ronî nedîtin. Piştî nêzîkî şeş mehan ji wê helmeta 15 û 16 Tebaxê ya ku di encam de çekdarên PYD bi dehan ji serkird û endam û alîgirên ENKS û partiyên wê girtin, girtî hemû serbest hatin berdan ji bilî Alanê rojnamevan û rêveberiya zindana PYD ya nerewa ji bavê Alan re gotibû ku Alan ji bo yek salê hatiye cezakirin. Ji ber ku bê molet kar dike, her wiha tometên nerast arasteyî Alan kiribûn. Piştî bi dawîbûna cezaya Alan, agahî gihiştina arkê ku PYD ji Alan xwestiye ku li ser kaxezeke poşmaniyê îmze bike. Lê Alan ew yek red kir, ji ber vê yekê PYD Alan azad nekir û ta niha ku 450 roj li ser zindankirina wî derbas dibin, hîn çarenivîsa wî nediyar e. Alan Selîm Ehmed ji dayikbûna bajarê Qamişlo sala 1994 e, Peymangeha Petrolê li Rimêlan bi dawî aniye û xwendekarê beşê mafnasiyê sala yekê ye û peyamnêrê malpera Yekîtî Mîdya li bajarê Qamişlo ye.